سەرۆکێ رێژێما سووریایە بەشار الئەسەد دە هەڤدیتنەکیدا لەگەڵ کەنالا BBC لە شاما پایتەخت هەلوێستا خوا دەربارەی تەڤلیبوون دە شەرێ تونەکردنا داعشێدا یاکو ئەمریکا سەرکێشییا وێ دکە داخویاکردن. دەبەرسڤا پرسا تەڤلیبوون دە هەفپەیمانیا ناودەوڵەتی دە شەرێ لە دژی داعشێدا ئەسەد دەبێژە ئەم نکارن و ئەم ناخوازن ji ber yek sedemê. Em nikarin hevpeymaniyê bi welatên ku piştgiriya terorê dikin pêk bînin. Lê em amade ne bi dewletên din yên ku şerê rêxistina dewleta Îslamî dikin hevpeyman bin. Esed tekez kir ku em bi tu berpirsên Amerîkayê re neaxivin û got ew bi tu kesî re neaxivin heger nelîstik bin di destê wan de. Wek amajekî ji serkirdeyên opozisyona Sûriyayê re û welatên alîgirên wan re. Ku bi hesanî yasayên navdewletî bin pê dikin derbarê desthelata me de. Ne bi me re diaxivin û ne em jî bi wan re diaxivin. Lê got ku bi rengekî nerasterast û ji hin aliyên din zanyarî li ser operasyonên esmanî yên hevpeymaniya navdewletî ji me re tên. Weke nameyên giştî û tiştekî teknîkî tune ye. Ne guftûgo ye lê tenê zanyarî ne. Di derbarê pirsa rahînankirina opozisyona liberal de Esed got ev xewneke derewe tu hêzeke liberal li Sûriyê tune ye. Tenê tîrorist hene herûha bikaranîna hikûmeta xwe bermîlên teqîner bê cudahî û kuştina bi hezaran ji sivîlan red kir. û got me nebihîstiye ku hêzên me bermîlên neteqîner yan jî amûrên çêkirina xwarinê bikaranîne. Ew kes ne sivîlin heger hûn li ser qurbaniyan diaxivin şerê bê qurbanî tune ye. Herûha bikaranîna çekên kîmawî li deverên dibin kontrola opozisyonê de red kir. û bergirî di ber dorpêçkirina deverên dibin kontrola opozisyona Sûriyê de ya ku dibe sedema birçîkirina sivîlan bi tundî kir. û tekez kir ku tu sivîl di wan deveran de tune ne. û piraniya deverên em dorpêç dikin tenê çekdar etê de hene. Ev gotinên Esedê di demekî de tên ku opozisyona Sûrî tu çareseriyekî ji bo qeyrana Sûriyayê bê çûna Esedê yê ku berpirse di ber kuştina zêdetirî 3000 kesî û koçberkirina zêdetirî 11 milyon kesên din ji destpêka qeyrana Sûriyê ve qebûl nakin. Menal Mihemed, Ark.